Zeman ke bavem muxtarê gund bî. Pêşan ho 60 sala. Em ji gund de derketî gund. Em rabî me mala xwe bir Cizîrê, em çûyî Cizîrê. Heva 60 sala em li wê dê. Gelek xweş bî, heta tu bê taze bî, baş bî. Însanê wê bîlika we yek bî, yekîtiya we spehî bî. Lê ema niho malê me gund xirab bî, em hemî ew jî hatine Cizîrê. Ti ewîdiya me li va de nemaye, em canan malê we lê tên seyranê. Malê me hikmet tedî li ber e, hikmet li ber tûnê de welê nahêle welê her kes bê malê me niho yê yabancî bi belkî nehêle. Îca me nedike yan bê vêdê. Ji me re memnû memnû bî. Yasax bî kirdan wî ser. Xwedê cinetî çawa biya welê bî, heqa spehî bî. Çiqa tu bijî meywayê spehiyê dinyayê li vêdê hevî. Gûs, hêjîr. Ez ji berê xwe re bêjim çiqa texlîtên meywayên spehiyên dinyayê heye. Xwedê me divê ava bibe gelek. Xweş çê bilê bico malî me ez bar nakim, eqilê min nagire. Bê xweyî ye, xweyê wê nîne. Ege xweyê wê hebiye û wê wê guta çêkin, wê wê guta hikmetê filan wê lê belê na naçê. Êşan û welê ateş kirbîn agirî girtê Ramazan çû tamirandin. Bar ke tiştî welê heye. Ma firot bî. Hesa gundiya firot bî kûyê merasiye. Me divê gundê me ava bibe. Me divê keyfa me. Erê xwedê gund ava bibe em ê bêne. Lê malê me vê dê hewayê wê û yeşîlika wê bambaşka ye. Ava wê cemidiye. Ava wê hemî girtine birine Cizîrê wa gunda. Ma ava wê ev qas e. Ava wê şeş cam ber 10 cam ber vê te ye. Lê belê em Li vê rê de Xwedê dana. Bavê min, diya min, diya min mezarlixa wê li vê rê ye, bavê min Cizîrê ye lê. Bapîrê min li vê rê ye. Yanî ecdadê me hemî li vê rê ne. Welê yanî em vê rê de Xwedê dana, em vê rê de. Ez benî şox gundik tarîxî bî. Xwedê şox zemanê tu bihato Xwedê wekîle hûrî te nebe tu derkevî. Gurenga şox navê wê hebî. Xwedê û pêxemberan em bonehî me danî ber lêva ava wê, vî mirevî Cizîrî bîn, bajarî bîn, wellahî welê gurengehek mezin niho yê vî piçik, yê vî piçik. Ev de menteqa ziyaret e, ev de ziyaret e niho em lê Xwedê û pêxemberan erdê ev erdê me ziyaret e. Xwedê zemanê şox û ziyaret ava yanî ziyarê qismê ziyaretî hemî yek bî. Xwedê heçku yek ji bav yek dê. Yanî zibare biyo, dawet biyo, xweşî bi nexweşî bi yek bî. Yek bî. Xwedê şaxê jî ev mîrekên me em û ew dihatê rex me ew diçû rex dawetên we û xutbe û filan hemî yek bî. Tişt gelek xweş bî. Lê belê dehl bîn, sêvê xwe me dibirin Cizîrê, hem çi bî me dibir difirotin. Bacanên me, tiriyê me hûrê tiriyê vê dê heye. Bi Xwedê wekîle em heta diçû Cizîrê em dihatî dê û bavê me fekî Di bordî çindî yê hozir kî bibo em em felişî. Çi biyo me orî dikir. Tazî ki biyo, dawetik biyo, zibare ki biyo, dehlê şox û ziyaret bibiyo zibaro mi, cemî'ê şox yo dihot zibaro mi. Em gund bî piştî xirab bî em robî çû Cizîrê. Hikûmet hat got hûn ê bibî qurucî. Me hinoga em nabî qurucî, ê manê me em nebî qurucî em derketî. Sih sal em ji gund derketî yanî îsal hema em em me koyan pêre tê de. Dilê me Xwedê dilê me têje Xwedê hêstir stres di çavê me de. Xwedê em dixwazin gundê me ava bibe û gundek tarîhî ye, gundek baş e yanî gund tifaqa êk de ye û gelek me divê. Xwedê em naxwazin bero çi be lê yê çêbe. Piştî ne li destê me ye lê yê çêbe.